Tora Sûriyê Mafê Mirovan ragihand ku wê derdora 18 bûyerên binpêkirinan li dijî navendên sivîl li Sûriyê di heyva mijdara borî de ku piraniya wan li parêzgeha Idlibê bûn tomar kirine. Li gorî raporta Tora Sûriyê ku di nîvê duduwan de yê mijdara borî topbarana rejîma Sûriyê li ser parêzgeha Idlibê bihêz bû ku 11 êrîş li ser navendên sivîl hatin pêkanîn. Di encam de gelek ziyanên madî gihiştin derdora wan navendên sivîl. Her li gorî raporta navborî ku ji bilî wan 11 binpêkirinên ku li parêzgeha Idlibê hatin rûdan, pênc bûyerên din li parêzgeha Helebê jî hatin pêkanîn. Ku li gorî amarên Tora Sûrî 554 bûyerên êrîş li ser navendên sivîl li Sûriyê ji destpêka vê salê hatine encamdan. Lê di heyva borî de bi tenê 18 bûyer hatin encamdan. Heft ji wan li ser destê rejîma Sûriyê bûn, yek li ser destê Desteya Tehrîr Şam, yek li ser destê çekdarên PYD û yek li ser destê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê û heşt êrîşên din li ser destê aliyên din yên çekdar li Sûriyê. Her li ku ji wan 18 binpêkirinan pênc navendên olî bûn û du navendên pizîşkî, heft navendên perwerdê û du navendên kampên penaberan bûn, her wiha du jêrxane bûn. Tora Sûriyê Mafê Mirovan di dawiya raporta xwe de bang li Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ku tedabîrên cidî bistîne derbarî van binpêkirinan, bi taybet piştî derxistina her du biryarên hejmara 2139 û 2254 û tekezî li ser giringiya sizadana hemî kesên tometbar di van binpêkirinan de, di nav wan de jî hêzên Rûsî ku alîkariya rejîma Sûriyê dikirin di êrîşên wê yên esmanî de.